Îranê bikin, li Îranê çi diqewime? Îro hate gotin ku Îsraîlê eşkere kir, dibêje me Elî Laricanî û berpirsê Fermandarê Giştî yê Besîcan kuştiye. Elî Laricanî ne kesekî wisa em bibêjin asteke nizm de bû li Îranê, destî wî hebû. Piştî Xamineyî, piştî Elî Xamineyî kesê duyem bû di Îranê de. Berpirsê Asayîşa Neteweyî ya Îranê bû. Demekê Serokê Meclisa Îranê bû. Berpirsê nizanim şwêrmendiya pasdaran dikir. Bi wî awayî gelek wezîfeyê wî hebûn. Bemekê berê ragihandina Îranê berpirs bû. Gelek ciyên nuqteyên kilît yên Îranê de wezîfe wezîfedar bû û Îran xistibû destê xwe. Bibêjim piştî Elî Xamineyî digotin kesekî duyem e. Kirin ew derbeyek bû ji bo Îranê. Lê bi rastî gelo wê bikare pişta Îranê bişkîne an na? Di vir de ez hinekî bigumanim. Ji bo çi? Ez hinekî behs bikim. Piştî ku Elî Xamineyî, Seyîd Elî Xamineyî hate kuştin, kurê wî Mucteba Xamineyî bûye serokê Îranê niha. Berê jî di pişt perdê de Mucteba Xamineyî bû ku Îran birêve dibir, dîzayn dikir, li gorî xwe kes didane kuştin, didane girtin, didane fetisandin, komplo pêk dianîn, hilbijartin dîzayn dikirin, kî bixwesta dibû serok komar, kî bixwesta nedibû, kî bixwesta re'y didanê, selahiyet didanê, izin didanê, destûr didanê, bibe namzed, nebe namzed. Heta ew Elî Laricanî jî bibû namzed, Gotin na tu nikarî bibî serokkomar, qebûl nekirin, ew wî erê nekirin. Em hinekî behsa ewa nakokiya bikin. Ji bo pişt perdeya wê de dibêjin, dibêjin Mişteba Xamineyî xwestiye wê ekîba Larîcanî, Elî Larîcanî, serokkomarê Îranê, Mesûd Pizişkiyan û kesên derdora wî, Zerîf û nizanim Hesen Rûhanî û ewan kesa Tesfiye bike. Gelek balkêş e. Dêna xwe bidinê dema ji bo Filistînê meşiyan roja Qudsê digotin. Çend roj berê li Têhranê meşek pêk hat. Gelek rayedarên Îranê ji me got ku şov kirin, derketin, xwe nîşan dan. Yek ji wan jî Elî Laricanî bû jî. Binêrin kesên ku derketibûn şov dikirin, li kolana dimeşiyan hemû ew kes in ku Di ekîba dijberî Mucteba de ne, ne ekîba Mucteba. Di ekîba Mucteba Xamineyî de ya kurê Xamineyî de kesek nehatibû nava gel, nava meşê de. Tenê wezîrê karê derve bû, serokkomar bû, Laricanî bû. Ew kesên ku ekîba ku hinekî xwe wekî reformxwaz nîşan didin, yanî dixwazin pêşiya Îranê webe qaşo. Lê eynî ekîb e ku Mucteba dixwaze wan tesfiye bike. Dema azmanê Îranê destê Îsraîlî û Amerîkayê de ye. Te da dikevî kolanên Têranê wisa meşê dikî ji xwe yê te bişopînin heyran. Ew jî hinek nîşan dide ku bi zora Mucteba derketine derve. Mucteba wekî ku bixwastiye şowê bike lê rastiyê de ev kirine hedef derxistine ku bide kuştin. Berê jî Mucteba Xamineyî dibêjin Qasim Silêmanî dabû kuştin ji ber ku hêza wî rast e Xamineyî serok bû lê ew Îran destê wî de bû. Kî çi bikira wezîrê karê derve, serokkomar kî çi bigota bi gotina Qasim Silêmanî dibû erê an jî na an jî berûwa jî dikir. Mesela Zerîf wê çaxê wezîrê karê derve bû digot ez diçim derve em diaxivin em peymanek çêdikin em tên Qasim Silêmanî dice na xilas dibe diçe. Bi wî awayî kesekî wisa bû. Piştre derkete holê ku yanî dihate gotin, çapmeniyê de cîgê digotin Mucteba Xamineyî yanî kurê Elî Xamineyî Reîsî Serokkomarê Îranê daye kuştin. Ji bo çi? Ji ber ku Reîsî namzedê herî bihêz yê ciyê Elî Xamineyî bû. Piştî ku Elî Xamineyî bimre kê wê bî ciyê wî ew niqaş dikirin. Yê namzedê herî bihêz Reîsî bû serokkomarê wê çaxê, dibêjin Mucteba Xamineyî ew daye kuştin. Ji ber ku navê Mucteba jî hebû wekî namzed bibe ciyê bavê xwe, lê gelek kes dijî wan bûn, nedixwestin, digotin ew ma dîsa em vegeriyane sîstema irsî, dîsa dîktatorî ku bav cî bide kurê xwe û bi wî awayî here. Lewra dij bûn, yek ew sedem bû, sedemeke din jî ew bû ku digotin Di aliyê ilmî de, di aliyê xwendinê de, di aliyê gihîştinê de negihîştiye. Ji ber ku Mucteba Xamineyî 30 saliya xwe de dest bi xwendinê kir. Di 30 saliya xwe de ew şaşik da serê xwe, eba li xwe kir. Çû ew ê. Bi wî awayî dema cara yekem rêveberên melayên qomê jê re gotin Ayetullah, rastî nerazîbûna hat gelek kesa îtiraz kir, got ji bo çi, çawa çêbû, çawa bû Ayetullah, ku derê xwend Ayetullah hûn dizanin gotineke erebî ye. Yanî nîşana Xwedê, xwe wekî nûnerê Xwedê yê li ser erdê dibînin, asta ilmî de xwe şo digihîjin. Lewre bi wî awayî bi nav kiribûn. Muşteba Xamineyî ew nakokiyê li pêşiya xwe, kesên li pêşiya xwe yek bi yek radike, ji holê radike ji bo Niha bibêjim bavê xwe ji kuştiya bi rastî mirov şaş nabe. Belkî jî balkêş e lê binêrin malbatê, diya wî, hevjîna wî, bavê wî, nizam çî her kes hatiye kuştin ew çawa nehatiye kuştin belek balkêş e. Dibe ku deve kuştin jî mirov nizane. Lê ku bibêjin bavê xwe ji deve kuştinê divê mirov bawer bike kesekî wisa ye. Kesekî ecêb e jî çûye li Londonê, Londra yanî, li rûbirûyî sifareta Îsraîlê avahî kirîne. Avahî raste rast hewşa sifareta Îsraîlê dibîne. Li cihekê ku Îsraîl li derve li Têranê li dû digere bişopîne, ew hatiye li kêleka Îsraîlê cî xwe re girtiye ji bo ku guman neke. Îsraîlê ku derê gumanê bike ku miştevayê bi kêleka wî bibe cîranê wî. Gelek balkêş e ne? An wisa ye an jî bi destê wan bi hev re ye. Mirov nizane belkî ji lihevkirinê, belkî ji li gorî her lihevkirinekê wisa dikin. Pêşiya wî we dikin. Dixwazin dîzayn bikin. Her tim dibêjin kesek serê me de heye em dixwazin nizam çi ye Trump dibêje. Niha derkete holê nûnerê taybet ê Muşteba Xamineyî û Amerîka bi hev re diaxivin. Hevtina dikin. Trump dibêje Îran hev dixwaze em li hev bikin lê çiqas cidî ne em nizanin. Îsraîl xwe amade dike dibêje cejna Îsraîlê de yekî Nîsanê em ê şer bi dawî bikin. Niha nexweşê wisa hene bi wî awayî lê bandora Muşteba Xamineyî li ser artêşê heye, li ser spayê heye, li ser besîcan heye. Niha berpirsê giştî yê besîca dane kuştin dibe ku pêşiya xwe we dike, kesekî lî nêzî xwe wê danê ser wê yekî. Besîc çi ne? Dema di sala 1979 de şahê dîktator.